Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhîsselatu wesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xweda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şoqa wan bimeşin heta roja qiyametê. Pêncê meha Remezanê ji sala 1440 piştî hicreta Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku ev terawîhê pêncana ev roja pêncayê me rojî girtiya û îşev piştî terawîhê şeşan. Û di heman wextî de dehê meha Gulanê ya ji sala 2019 a roja Înê li gundê Xelîla piştî nimêja terawîha li camiyê em vê dersa dixwînin ji kitaba Tewhîd Bingehên baweriya Îslamê em hê jî di behsa qiyametê de ne. Me got yek ji baweriya qiyametê meseleyê ku em bawer bikin ku di qiyametê de wê biqewime yek jê sehîfa kar û kiryaran. Yanî ew rûpelê ku kar û kiryarê ebd û însan e tê de nivîsandîna divê ku em wêya jî bawer bikin. Ev çi sehîfe ne? Ev çi defter e? Ev çi rûpel in? Ev çi kaxez in? Ev ew kitêb in ku melayket di wan de kar û kiryarê ku mirova di dinyayê de kirin dinivîsin. Tiştê ku me însana di dinyayê de kirî, heger qencî heger xirabî, melayket wan di hinek rûpela de, di hinek deftera de dinivîsêne. Roja qiyametê evan deftera yê werin kişandin û yê têkevine destê xwe yê xwe de. Ev defter bi Quran û Sunnetê binecih û sabit e. Yanî Qurana Kerîm jî behsa van rûpela dike û hedîsê Pêxember jî aleyhissalatu vesselam behsa van rûpela dike. Însanê ku va înkar bike ew dibe kafir. Vêje çi kesê wî înkar bike ew ji dîn derdikeve. Got na wela emel nayêne nivîsandin. Xêr û gunehê me, qencî û xirabiyê me nayêne nivîsandin ji te re melaîketa ve û roja qiyametê ev kaxez wê nebin, ew însan ji dîn derdikeve divê kafir îmana wî çênebe. Di vê derheqê de gelek delîl derbas bûne, yek ji wan ev e, Her çi. Her çi yê ku deftera emelê xwe bi destê xwe yî rastê wergirê, bi keyf dibêje kerem kin ha ji we re deftera min bixwêne. Roja qiyametê va ema men ûtiye kitabu biyemînihî ew ê ku kitaba wî bi destê wî rastê werê dayin, Feyekûlu haum iqreû kitabiye dibê kerem kin kitaba min bixwênin bi eşq û şewq. Ava ji vê ayetê çi tê fêhmê? Govaya kitêbek heye emelê wî tê de nivîsandîna û wê têkeve destê wî de. Heger qenc bê wê têkeve destê wî rastê de, heger xerab bê wê têkeve destê wî çepê de. Û dîsa yek ji wan sahneyê roja qiyametê tişta ku wê biqewimê mîzan yanî mêzîna kêşandina xêr û guneha. Xêr û guneh yê wene kişandin ka kîjan girantir û zehtir in. Mêzîn du heb ferê wê hene. Yanî du heb fer in. Weke du kefê wê hene. Bi qudreta Xwedê di wan de kar û kiryarê mirovan têne kişandin. Êdî ew mêzîn, ew kêlomêzîn gelo kêlomêzîneke çawa ye em wê dê nizanin. Gelo weke ya me dikandar e, weke dikandarê niha yê ku tişta dikin difiroşin. Şeklê wê çilo ye, çawa ye wê dê nizanim. Hey kêl û mêzîneke ku xêr û gunah bipîvin heye. Heta zerreyekê gelek hûr jî tên kişandin. Ew zerreyê hûrik jî têne kişandin gaw da ku bi tekûzî. Dadmendiya Xwedê Teala misoger bibe. Ji bo ku edalet were cih. Yanî misqalê zer jî bê ha ger xêr ha ger guneh yê we nekişandin. Lê belê heqîqeta wê ji Xwedê pê ve kes nizanê ka çawa çêdibe. Êdî ev kêlomêzîn a çilo ya, heqîqeta wê ji Xwedê pê ve kes nizane. Yanî te dît di dinyayê de jî tiştine hene mo baş fêm nake, bi serê mo nakeve. Em nizanin çawa ye. Yanî gelek tişt hene mo fêm nake, ma êdî ku mo fêm nekir. Yanî şeklê wê, sûretê wê em nizanin. Ê ma êdî ku em nizanin em ê bê vira? Na. Weke niha em mînakekê bidin. Ha ev telefon niha dengê me jî dikişênin, qeyd dikin û şeklê me jî dikişênin. Ava dikişênê nava xwe de. Ev cîhaz vî dengî dikişênê nava xwe de lê çilo dikişênê em nabînin. Û ji nava xwe êdî bela dike. Dişênê wî qaserê dinyayê bi înternetê bela dibe. Çilo bela dibe em wê jî nizanin. Ev qirtikê hafîza telefonê bi qasî neynokekê ye. Ji neynokê jî ya bila bi qasî neynokê ye. Bi hezara deng, vîdeo, şekil, kîtab a tê de qeydkirî ne. A çilo tê de qeydkirî ne em nizanin. Tu bihazê bişkênim hûr hûr bikim tu tiştî tê de nabînî. Lê belê heye. Çilo di nava xwe de qeyd dike em nizanin. Ana dolaba ma kitêba refkê kitêbê kîtab tê de bi cih dibin em dibînin li ber çava ye. Neno ava dolaba kitêba ev qa ref refê kitêban e kîtab tê de bi cih dibin em wê dibînin li ber çava ye. Lê ev kîtab çilo di vê telefonê de qeyd dibin em nizan em nabînin nizanin. Ê mayî dî ji bo ku em şeklê wê nizanin. Ha ku ji binî me telefon nedîtana û ji me re werê gotin ha niha vanê ku 40 50 sal berê sed sal berê mirin bav û kalê me sax bibin hê ev telefon ew nedîtinan bê wela tiştek heye bi hezara kîtab tê de qeydkirîna. Barê sed deveh kitêb Di di bi qasî tiştikî bi qasî nînoka min a û tê de qeydkirî ne. Allah Allah yê bê çawa çêdibe. Ew ê jê re zaf ecêb bê. Bawer nakim. Yanî. Berê ser kevraya ez kirim no seyda. Bawer nakim ku qas. Ser kevra, ser çermê xizala, ser çermê heywana, ser qalûşê dara heta hinde hinde êdî kaxez çêbûn. Ava ev tişt bi serê wan nakeve. Lê niha zarokekî nihayî nêdeh salî tu jê re dibêjî ha tiştekî weke neynokek heye ev qa tiştê de qeydkirî ne jê re xerîb nayê. Lê ji ba însanê berê re ku niha sax bibe wê jê re bêjê wê ji ser zêrê yanî li ber kur û nakê şekl û şemalê wî li ser mîjiyê wî çênabe. Ma êdî ku çênebû em ê bê viran. Ha êdî ev sahneyê qiyametê jî ev deftera emela ev kêlomêzîna ku wê guneha qeyd bikê şeklê wê şemalê wê çi ne em nizanin. Ew Xwedê zanî. Xwedayê mezin di Qur'ana pîroz de wisa ferman dike, Em ê roja qiyametê şehînên edaletê deynin, kêlomêzînê edaletê. Kêlomêzînê edaletê em ê deynin. Çendî ew karê ku hatiye kirin bi qasî giraniya lipa xerdelê bê jî em ê wê bînin. Bi qasî giraniya lipa xerdelê jî bê em ê wê bênin. Em ê ber şehîna edaletê, em ê ne ber kêlûmêzîna edaletê. Ji aliyê hesabînî ve em besî her kesî ne, yanî ji hesabdîtinê ve em bes in yanî. Em ê hesab were bînin, ne hewcê kesî dî arî me bike, em bes in yanî. A. Eva vê ayetê çi da fêmkirin? Got kêlûmêzîn heye. Piştî ku ayeta Quranê eşkere eşkere dibê kêlûmêzîn heye, yê ku bê navê mîzan nîne, ew însan dibê kafir. Seyda pirsek heye. Dibê ma gomala 5 deqa zûka bang dê û em roja xwe bixwin ma roja me xirab ê. Biftirin. Belê. Xirab dibê? Me pirs fêm kir, êdî em ê bersiva wê bidin. Vêga Elaqa me ji banga malê nîne. Belkî saeta wî malayî xelet bê. Belkî mala dereng mabî, belkî xwe ji bîra kibê, belkî xwe bixelitênê. Eleqa me ji banga malê nîne. Tê li teqwîmê mêzênê. Roj li çenda li çenda diçê ava. Mesela li vê dirê dibê heft û çarekê, heft û 17 deqa, 18 deqa. Heft û 18 deqa. Di teqwîmê de gotiye heft û 18 deqa. Ya belkî mala herê li heft û 20 deqa bang dê. Me ne çi ji banga wî ye. Ê du deqa jî wê bang du deqa piştî wê bang da û du deqa jî bangê ve ma ve bû çar deqa. Eleqa me ji banga wî nîne belkî saeta wî xelet a. Tê li malê tê li teqwîmê mêzênê û tê li saeta xwe mêzênê ku saeta te jî rast bê. Saeta teqwîmê tima bû dikarê bifitirê. Yanî em ê dev ji teqwîmê jî biqerin ku roj çi û ava li roava mêzêne. Li alî roavayê mêzêne ew qursa rojê, ew giroveriya rojê ku winda bû bi timametî winda bû. Dikarê rojiya xwe bixwî. Teqwîmê mabê nemabê malê bang dabê nebabê eleqa me pê nîne. Piştî ku ew giroverî qursa rojê winda bû, ha ew tîrêj û sorayî li asîmane bimênê jî me ne tijê de. Ew jî me ne tijê de. Gote dît giroveriya rojê hew xuya kir, kete pişta çiyê de, êdî winda bû. Tu dikarî bifitirê, malê bang nedabê jî, teqwîm timam nebe jî. Ji xwe ev teqwîmê niha bawer ke dîsê deqa dereng jî dibêjî, em karin bibêjin dîsê deqa. Yanî me li deştê ceribandiye. Tê li ba dira çiya ye. Roj çiya ava jî erê ketiye pişta çiyê de li hê tîrêjê wê şewqa wê dê derna xuya dike. Lê li devera rast li deştê me li deştê ceribandiya dera ku çiya miya lê nîna Roj bi timametî ew qurska wê, ew giroveriya rojê çiwa ava winda bûye û piştî wê bi çar pênc deqa teqwîm hê nû bang dide. Erê. Yanî bawer ke bi sê çar deqê beriya teqwîmê jî me ho bixwê zirara wê nîne. Lewra ku roj winda dibe temam e. Îdî ev teqwîm weke hinekî Çend deqa jî ser têxê teqena yanî îş weka garantî bibê. Belê. Em ê li gor em ê li rojê mêzênin. Eleqa me ne ji teqwîmê jî heye ne ji azanê jî heye. Ne ji azana malê heye. Goro hûn da bibê temam. Ew tîrêjê rojê xuya bikin jî zira nake. Seyda pirseke min jî heye. Kerem ke. Zimanê min Quranê giran bû. Nihakî telefonê de ez vekim û got nihakî Quranê telefonê de lê bihesênim got ew bêjî û ez jî pê re bibêjim. Xitmam qebûl dibê? A çêdibê çima çênabê. Ew muqabele ye yek bixwêne û tu jî lê gudarî bikê tu wî bişopêne taqîb bikê mîjiyê te û çavê te wî bişopîne çêdibê. Di ayeteke din de Xwedê Teala gotiya, Vêca ew kesê ku teraziya kirinên wî yên qenc giran be, yanî mîzana xêrê wî giran be, xêrê wî ji gunehê wî pirtir bin, vêca ew dê di nav jiyaneka jêrazî û rehet de be. Demê feama men sequlet mewazînuhu fehuwe fî îşetin razîye. Kesê ku mîzana wî ya xêra giran were, ew î di heyateke jê razî û rehet de ye. Lê her çî kesê ku teraziya kirinên wî sivik be, yanî xêrê wî yê sivik bibin, îdî vê carê gunhê wî ji xêrê wî pirtir bin, vêce cihê wî hawîye ye. Hawîye navê cehenemê ye. Erê ma tu çi dizanî ka hawîye çi ye? Agirekî bi pêt, cansoj û dijwar e. Belê. Sûretê Qarîa. El Qarîatu mel Qarîatu di wir de dibêje. Û yek ji wan sahnê qiyametê Sîrat yanî pira ku li ser cehenemê tê dirêjkirin. Divê ku em vê jî bawer bikin. Li ser cehenemê re pirek heye. Divê Sîrat pirek e ku li ser keviya cehenemê hatiye dirêjkirin. Ji yên pêşî û ji yên paşî yanî însanê pêşî û heta qiyametê paşî tevvekê însana li gorî emelê xwe di serê re derbas dibin. Hin ji wan mîna çavniqandinekê ku wilo tu çavê xwe biniqirînî wilo zû derbas dibin. Hin mîna birûskan weke birûskê derbas dibin. Birûsk min zanîn çi ye? Berq. Lê çawa berq wilo zû ve dê? Birûsk, berq. Hin mîna bablîsokê, hin mîna hespê rehwan wilo bi zû diçin. Hin bi bazdan û hin li ser zikê xwe û hin ji wan jî ji ser pirê dikevine nav cehenemê. Yanî her kes bi qalî bi qasî emelê xwe wilo zû derbas dibe. Seyda pirseka ye. Belê. Dibêje. Ha em vê xilas bikin, vê mînakê bidin. Besê. Hê hinek ereba hene fîtes. Erê. Belê Seyda. Fîtesê wa çiqas zêde bê zû diçin. Yan te dît hinek înternet hene, înterneta hineka wilo Geşan bê. A geşan. Sur'eta ya hineka dereng a. Belê Seyda. Yanî xiza wa Ne. Na ne yeka. Baza wa leza wa ne weke hev a. Fîtesê erebê ne weke hev in. Îdî her însan jî bi qasî emelê xwe, xêra îbadetê xwe, xêrê wî çiqas zaf bû wilo bilez ser pirê re derbas dibe. Eger îbadetê wî kêm bin hêdî hêdî bi ser zikê xwe ve çê û yê ku zaf kêm be ji xwe di pirê de dikeve û yê ku zaf qenc be ew zû wilo derbas dibe. Belê, pirsê bike. Got fitir ji me re gotiye ka îmsaqê ji me re bêje. Gotiye ma ma îmsaqiye çilo çê dibî ma ka ma dikarê ji me re bêjî. Ha îmsaq. Ya îmsaq wadê ku melayê sibê bang dide fecr. Îmsak di wexta fecrê de ku şefeq ji wê ji nav tarîtiya şevê îdî li ezmana wek spîtayikê xeteke spî, şerîteke spî li ezmana ku xuya dike ew tê gotin şefeq, fecr, rehnayî. Ev hingî dî mêja sibê melayê sibê bang didê. Ha di wê fecrê de îmsak, em jê dibêjin îmsak, mana îmsak çi ya? Êdî di wê deqê de însan xwe digirê ji xwarin û vexwarinê, êdî hew karê bixwê û vexwê. Yanî ku fecr derket ew şefeq, ew rehnayî ku êdî derdikeve û melayê sibê bang dide jê digotin îmsak. Çima navê wê kirine îmsak? Lewra îmsak mana xwegirtin. Tu xwe digirê ji xwarin û vexwarinê. Êdî tu hew karê bixwê û vexwê. Ha êdî ev îmsak ji xwe êdî niha teqwîm ji me re dibêjin filan saetê ye. Mesela li vê derê 3:28 deqe tiştekî wilo ye. 3:28 deqe wa de îmsak lê dixê. Fecr lê dixê dikarî nimêja xwe ya sibê bikî û tu hew êdî xwarin û vexwanê bixwî. Ev çû. Li ser keviyê pirê çengal hene, çingale. Goş Xwedê pê ve kes bi jimara wan nizanê. Ev çingal bi mirovan digirin û wan tavêjine cehennemê. Xwedayê mezin di vê derbarê de wiha dibêje, Ji we her kes, çi mumin û çi kafir, her yê bê ser dojehê were ser cehennemê re. Manaya wî çi ye? Yanî yê ser cehenemê re bibûrê. Yanî yê ser wê pirê re derbas bibî. Qenc û xirab hemû wê wê ser derbas bibin. Lê însanê qenc wê zû xwe jê xilas kin. Ew wê zû derbas bin weke ku çavê xwe biniqirînê. Pirseke dî jî hestî dan. Erê tamam. Em vê ayetê xilas bikin. Ew ji Xwedayê te hukmekî vebirî ye. Yanî ev esih, qet'î ye yanî. Yanî însan nikare vê înkar bike. Piştre em ê yên ku xwe ji muşrikî û kufrê parastina em ê wan rehan bikin. Însanê ku xwe ji kufrê xilas kiribin em ê wan jê xilas kin û em ê sîtemkar û zaliman jî li ser çokan rûniştî di dojehê de bihêlin. Em ê wan jî bavêjina cehnemê. Belê, kerem ke. Seyde dibêje me ku me birojî bin me hoka edisê xwe sevgiliya xwe me hoka rê bigirê ku me bigirê jî mesela gunhê ew çawa ye. Ha, baş. Em bixwazin em beriya vê pirsa vî hevalê me bêjin. Dibên ha ke Diyanet dibê fitir 23 dibê me em kêmtir bidin ma çê dibê. Vêga ev miqdarê ku Diyanet dibêjê miqdarekî zêde ye. Ev zêde dibêjê. Dibê tu însanekî feqîr tu wî têr bikî. Ê bi çi qasî ne got yanî têrkirina tu bê luquntê tu wî têr bidê, tu xwarinekê, firavînekê tu luquntê bidî da. Ê luqunta heye belkî 25 milyon, 30 milyon, 40 milyon jî luqunta hene. Û luqunta heye dikarê herê çi navê wê? Ew nanê pêçayî ku goşt û zalate nav de ya. Doner çi ya? Nanê le pêçayî le Bi 5 milyona 6 milyona êdî ne ew ne ev ya. Yani bi 10 15 milyona jî insanek guharê ji xwe re xwarinê nan û tiştekî ku li ber bixwe savarekê tiştekî li ber bixwe yani şexsekî tenê bezê herim nanekî bikirim û miqdarek xwarin savar bê, birinc bê, fasûlî bê, nehk bê, bêyî çi xwarin. Bi wî miqdarî ji xwe re bikirê ji dikanê û bênên mala xwe çê bikê çiqas jê re lazim e? Ne lazim e kêlokek savar bênê. Ê ana kêlokek savar dibe ez ê çêkim wê beroşek jê derkevê. Deh însan yê kanî jê têr bixwin. Ne wilo ji beroşek savar. Êdî savar tenê min naxwe li ber savarî gere pêxwarin jê hebe tiştekî. Zalatekek bê, şorbehek bê, tirşikek bê. Yanî xwarineke wilo ku min li ber wê savarê bixwe. Ne wilo. Sênîkek mast bê. Aha. Yanî însanek wê bi çi go bênê mala xwe têr bixwe yanî bi deh 15 milyona rehet karê bixwe. Ha êdî arê diyanetê gotiye 23 ne lazim îla tu 23 ya bidê lê belê bila ji deha jî heyî ne kêmtir bê. Di navbera deha û 15 hewa de êdî her însan bi qasî zengînbûna xwe çiqas zêde bidê baş. Û te got ew pirsa ka em wê pirsa te em bikin. Em neka. Yekî Hevalekî me gotiye ma miho di rojê de karî di sê sevgiliya xwe bigirê got miho bigirê gunhê çawa ye. Aha. Mesela destê sevgiliya xwe miho karê bigirê an na. Heskê bi rojî bê heskê ne bi rojî bê. Ji xwe sevgilîtî heram e, zina ye. Ew ne sevgiliya te ye. Ji ku dê ku dê bibo sevgiliya te? Tu ji xwe re bê sevgiliya min e. Ew ne sevgilîtî ye. Yanî sevgilî dibê ku hecê dike. Ma hê ku Xwedê destûr nedabê ey zilamo ew keçika gotibê sevgiliya min a ebda Xwedê ya ew keçik Xwedê Teala kal te helal kiriya te bi izna Xwedê te bi helaliya Xwedê te li xwe helal kiriya heta bê sevgiliya te. Ey keçikê tu ji wî kurkî re dibêjî ev ê sevgiliyê min a ka te bi izna Xwedê te bi nîkahê we te xwe lê helal kiriya û ne bi helal bûna na Ew ne sevgilîtî ye, ew zina ye. Hevalê me kurka Seydan. Bila be yanî. Îdî kurik jî keçik jî. Ferq nake yanî. Em ji hemû re dibêjin yanî ne ji vî însanê ku niha ev pirs kirî. Çi kurik be çi keçik be. Sevgî mana hejêkirin. Di navbera kê de? Di navbera helaliya de ku jin û mêr helaliya hevdû bin bi nîkaha Xwedê, bi izna Xwedê, bi destûra Xwedê lev helal bûbin. Ha ev sevgiliyê hev in. Ha ev aşiqê hev in. Ev êdî ne sevgilîtî ye, ew zina ye, ew bi qaçaxî ye, ew qorsan e, ew hejêkirineke qorsan e, bi qaçaxî ye, bi heramî ye. Temam? Weke niha li vî malê qaçax yê ku te vergiya wî nedabê dewletê tê dewlet te re bibînê çi dikê? Ev telefona hatiye telefona qaçax a. Ji dewleta me aniya te dî çi vergiya wî ji bo ku nedane dewletê Apa dikin. Malê qaçax dewlet di derî de te de bigire dest dadisteyê newro. Belê seyda. Telefona te qaçax bê pê dihesê çi dikê? Digirê telefona te digirê newno. Ew telefona te piştî çend roja telefona te tê girtin. Lê got te garantiya wê hebê û te vergiya wê dabê dewletê, dewlet dest nadê telefona te, telefona te nagirê. Aydî ey kuriko ey keçiko hûn bi qaçaxî yanî bê zina Xwedê hûn dest didine hev, hûn dibê em hej hevdû dikin, em ê bi hev re biştexilin, em ê masaja ji hev re bişênin. Wî dî li va welatê banî ji xwe dî zêdetir jî dibê eşqan sevgilî hev in destê xwe dikine hevdû da û hevdû maç dikin. Ev ya heram e kêf nayê. Temam. Ji xwe dî hatiye hindo hindo hatiye vî welatê me jî. Hatiye vî welatê me xortê me. Keçê me ê mektebxwendî ê ku li devera dişixulin û di mekteba de ne bi hevsevgiriyê min e da ji xwe em ê bi hevdu re bizewicin çar sala, pênc sala wilo di unîversîteyê de di mektebê de di lîseyê de û bi hevdu re digerin weke jin û mêra. Heram e. Ev qaçaxî ye li ba Xwedê ev ev hejêkirineke qaçax e, qorsan e, bi kêr nayê, heram e. Ev zina ye. Heskê tu bi rojî bê, heskê tu ne bi rojî bê, heram e, guneh e. Ha wextê ku êdî jin û mêrê hevdû bin, helaliyê hevdû bin, karin dest bidine hev. Karin hevdû maç jî bikin. Bi maçkirinê jî rojî naşikê, lê bi şertê ku karibine bi xwe ku êdî têkiliya cinsî û eleqa cinsî ku êdî çênebe. Lê wextê ku zanibin hindo hindo bi destdanê, bi maçkirinê êdî wê têkiliya cinsî, eleqa cinsî wê çê bibe û êdî rojiya wa wê wilo xirab bibe, ava êdî hingî Rojiya wa dişikê û cezayê wê jî gire 10 heyva ser hevdu rojî bigirin. Ev kêr nayê. Seyda pirseke me diye zehf me sekinî. Dibê ez ji Îskandînavya te tî dûr e li wada. Dibê li vê dê dibê roj zûka nayê ava. Dibê em 21 saeta dibê yanî ji nûka roj diçe ava dibê em me 21 saeta em rojî digirin. Dibê yanî me ka tiştekî bêje me re me em çi bikin. Li wê alî te dî tavik zûka çik nabê roj nayê ava. Roja dirêj e vê dê. Bila ev birayê me Me efû bike. Em lêborîna xwe jê dixwazin bi rastî der heqê vê de zanebûna min vê kêlîkê nîne. Divê ku ez jî teftêşa vê îşî bikim, ez jî lêgerîn û lêpirsînekê li vê îşî ez bikim. Halê hazir ez nizanim. Ez rabim bersiveke xelet bidim, ez bi xeletî bersiv bidim, êdî guneh dikeve stû min de, ez pê gunehkar dibim, ez halê hazir ez nizanim. Ji seydayê din ji xwe re bipirsê ev birayê me, ev hevalê me, ji hinek alim û seydayên din bila bipirsê ji xwe re. Em jî em ê ji xwe re taqîbatekê em ê lê bikin. Dehaka em ji xwe re elimîn bi xêra vî camêrî em jî em ê ji xwe re bielimin û em ê pey re em karin bersiva wî bidin û em bila vî şiklî em ê hal bikin. Lê wextê ku em bê zanibûn bi xeletî em cewabekê bidin webala wê gunhê wê li ba Xwedê zehf e. Ez halê ez nizanim. Belê. Seyda pirsê me zehf hene. Kerem ke. Evdiselam Çelîk gotiye silavê min Seyda ka. Aleyküm selam. A. Û camêrekî dî gotiye Seyda ma kitabê Êzîdî hene ka bin ma navê va çiya. Vega dizanê ji xeynî İslamî. İnne dîne indallahi İslam. Ewil hevalê me Ebdusselam em bê aleykum selam caba wî dane wilo. Aleykum selam rahmetullahi berekat Xweda jê razî bê. Wî di vî hevalê got pirsî kir dê ma kitabê Êzîdiya hene na. Bi rastî ji xeynî İslamê çi dînê dî hebin li ba Xwedê pûç in, nayêne qebûlkirin. Lewra Xweda Rebbê Alemê di Qur'ana Pîroz de dibêje, Wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen felen yuqbele minhu. Inne dîne indellahîl îslam. Muheqeq dîn li ba Xwedê yek dîn e, dînê Îslamê ye. Kî ji xeynî dînê Îslamê herê ji xwe re li dînekî din bigerê, ew jê nayê qebûlkirin û ewa fil axireti minel xasirîn û di axiretê de ew ê bi ji însanê got xisar kirî. Pa êdî helbet ji xeynî Îslamê dînê filah filaha bê, ê yehûdiya bê, ê mecûsiya bê, ê komûnîsta bê, ê sosyalîsta bê, ê layîqliqa bê, ê demokrasiya bê, Ê Êzîdiya bê, ê Mecûsiya bê, ê Hîndûîzma bê, ê Konfîçîsiya bê. Welhasil her yekî dibê ku tiştine vane, kitabine vane hebin. Ya Êzîdiya çi kitêba wa heye ez nizanim. Dibê Mishefa Reş navê wilo bîstiye, dibê Awesta. Awesta navê kitêbeke Êzîdiya ye. Bêxebero yanî ev jî kitêba ku ji pêxemberê wa re hatî. Navê pê dibê pêxemberê me Zerduşt bûye. Zerduşt dibê ew jî pêxemberek bûye. Yanî Xwe Teala 124 hezar pêxember şandine. Dibê ku îdî navekî pêxember na bi Zerduşt hebe. Lê belê ê ku Xuda di navê wa di Quranê de ji me re gotiye 25 heb gotiye. Ji xeynî va 25 heb em navê tu wekî dî em nizanin. Ha welew kî hebin jî Pêxemberê dawî bê kî ye? Divê ku em li pey şopa wî herin. Ana Hezretî Mûsa, Hezretî Îsa, Hezretî Dawûd, Hezretî Silêman, Hezretî Îbrahîm yanî avana digel ku em navê wa zanin jî û kitaba ku Xwedê ji Hezretî Îsa re şiyandî ku Încîl e ya ku ji Hezretî Mûsa re şiyandî Tewrat û Zebûr digel ku şiyandiye jî orjînala wa ji xwe nemaye. Welew ma bê jî em nikarin bo emel bikin. Kîtaba dawî yê, pêxemberê dawî dibê got dawî kîjan em pey wî herin. Ha êdî welew kî êzîdî dibê Zerdû jî pêxember bûye dibê bila pêxember bê. Yanî êdî got pêxember bê em ê li pey wî çin. Na. Welew bila pêxemberê heq jî bê. Welew bila pêxemberek jî wilo bê. Welew awesta kitêba wî jî welew ji dem Xwedê jî hatibê. Halê hazir kitaba dawiyê pêxemberê dawiyê kî ya? Dibê ku em pey wî herin. Pêxemberê dawiyê û kitaba dawiyê evqa pêxemberê beriya xwe, kitabê beriya xwe, şerîetê beriya xwe betal kirine, nesix kirine. Ya dawiyê kîjan e? Dibê ku em pey wa herin. A. Seyda pirseke dijî ye, Camêrek dibê ma pîreka li helakê rojî negirê çê dibê ma hikmê vê çi ya? Pîreka halekî ya ku hemle bê û ya pîreka ku bi şîr bidê zaroka xwe dikarin rojî negirin. Pîreka ku bi hemle bê ku bê ez rojî nagirim bila negirin. Wextê ku pê aciz bibe pê biêşê ditirsê ku zaroka wê seqet bibe ber bavêjê zaroka wê ji ber herê bila û pîrek rojî negirê. Piştre wê çi bike qeza bike û ji bo her rojekê Wê fitrekê wê bidê û pîreka ku şîr jî dê zaroka xwe. Heke zanibê bi vî şîrdanê zehmetiyê dibînê û gobê wele şîrê zaroka min wê kêm bibe, bila rojî negirê. Bila rojî negir û piştre wê qeza bikin û ji bo her rojekê wê fidyê bidin. Pirseke me dî jî heye. Pirseke dî jî heye. Pirsê me îro zehf zêde ne. Dibê ma yek rojî bigirê û mêj nekê yanî ma çi dibê ma dikare heqê bide tiştekî ji me re bêjê. Ya vêga li me jî emrê Xuda ye, rojî jî emrê Xuda ye. Tu eleqa we bi heve nîne. Yanî gava insanek li mêj bike, eva ew ferza li mêjê hate cih, ew emrê Xudê anî cih û Xudê eynî wilo gotiye rojî jî bigire û rojî negirt. Xwe Teala nabê wele ji bo ku rojî negirtiye el mêja wî jî dişewitênim, li mêja wî nayê qebûlkirin, ew gunehên mêjê ji stû wî de dimênê ne tiştekî wilo nîne. Li mêj kir, li mêj bi serê xwe emreka, rojî bi serê xwe emreka. Li mêj kir, xwe ji gunehê mêjê xilas kir û rojî negirt, gunehê rojê ma stûyê wî de. Yan rojiya xwe digirê û li mêja xwe nake. Ferza rojiyê anî cih, xwe ji wî gunehê rojiyê xilas kir. Ew xêra rojiyê ji xwe re qezenc kir. Xwe Teala roja qiyametê nabe welata rojî negirtiye wî ji gunhê rojiyê nakişêne hesabê li mêja xwe nekiriye wê cezayê mêja xwe bikişêne. Xwe Teala nabe na wela ji bo ku te li mêj nekiriye ez ê rojiya te jî bişewtênim tiştekî wilo nîne. Te dît ev telefonê me ev telefon parçeyê wê hemû bê hev nabin ne wilo? Belê Seyda. Niha telefona te Qertê wê heye lê batarya tê de nebê. Naşixulî. Dîsa naşixulî. Batarya heye lê sîm qertê wê nîne. Dîsa naşixulî. Îşlefa xwe nabînî. Batarya heye sîm qert jî heye lê te devê wê nevekiriye. A girtiye. Dîsa na îş nabînî. Batarya heye sîm qert heye lê aparloa wê mîkrofona wê xirabe ye deng naçê û nayê. Ne dengê te çê xelkê ne yê xelkê tê de. Dîsa feyda wê nîne no. Mesela ev parçê telefonê hemû peve girêdayî ne. Yek nebê ev telefon kêrî tiştekî nayê ne wilo. Ha êdî emr û fermanê Xuda, yasaqê Xudê, heramiyê Xudê û emrê Xudê Her yekî bi serê xwe ye. Peve na girêdayîne. Li mêj, rojî, hec, zekat, emrê marûf, nehiya munker, eraqê venexwe, zinayê neka, qumarê nelîza, faîzê neka, rişwetê neka. Her yekî bi serê xwe ye. Mesela însanek heye eraqê venaxwe lê bi qumarê dileyîzê. Ê eraqê venaxwe û bi qumarê dileyîzê. Gunhê qumarê stûwî de dimênê lê ji bo ku eraq nevexwariye xwe tane cezayê eraqê nadî de. Xwe tane nabêje wela ji bo ku te bi qumarê leyîstiya weke ku te eraq jî vexwar bê ez ê fatura eraqê ji ser te birim. Na. Kîjan guneh kir ew guneh stûyê wî de ye. Yan jî emrê Xwedê kîjan emir anî cih xêra wî qezenc kir. Ew gunestora lê ev heye mesela şertê nimêjê me got nimêj bi serê xwe ê şertê nimêj hene şertê nimêjê gonê nê cih nimêja wî çênabe weke destnimêj destnimêja wî nebe weke ku nimêj nekiriye nimêja xwe dike lê berê wî ne li qiblê ye nimêja xwe dike lê şalê wî qetayî ye weka bi xortê me gelek va şalê qetayî li xwe dikin navbera kavok û navikê qetayî bê ava nimêja wî nabe. Î bê destmêje yan necaset pê ve ya. Şertên wê jî ne li cih bin weke ku nimêj nekiriye. Pirs hene? Seyda hinek dibêjin yê wî wextê rojî digirin û. Nêj nakin. Dibêjin berazê dev girêdayî. Na ew xelk Xwedê pêxember wilo negotiye. Na çima beraz Rojî digirê xwe ji gunehê rojiyê xilas kir, xêra rojiyê qezenç kir, li mêj nekir wê ji cezayê mêjê ji xwe re bibîne yanî. Sêrî de xitma ku gom ho xwendî însanê sax re mo kayê ji çendar re bidî. Dikare bide hemû însanê dinyayê. Xwe Teala xezîna wî zehf a û tijê rehma Xwedê zehf a, kêm nabe, dikare bide bi milyona, dikare bide însanê dinyayê hemî. Hem vê piçikê jî xilas bikin îcar me dest pirsa bikin. Piçek maye. İbn Mesûd, kurê Mesûd Xwedê jê razî be li ser wateya vê ayetê wisa gotiye. Maneya vê ayetê ji me re hal wê dibêje. Ew roja ku Xwedayê Teala pêxember û bawermendê ku li gel wî ne riswa nake û nadê şermê. Û wê rojê ronahiya wan dê li pêş wan û rexê wan ê rastê biçê. Ev ayetek e sûretê Çi? Sûretê Meryem ayet 71, 72. Dibê roja ku Xwedê Teala pêxember û bawermendê pê re rezîl û riswa nake û wan nade şermê û fêhetiyê. Wê rojê rehniya wa wê li pêşiya wa û li rexê wa yê rastê wê biçe. Mana vê ayetê çi ya? Li ser yanî dibê li ser pirê, li ser pira siratê ronahiya her kesî li gorî kar û kiryarê wî ne. Rehniya her kesî bi qasî xêrê wî ne. Ronahiya hina mîna çiyayan e. Çiya. Ya hina weka darê xurman e û ya hina weka zilamê li şipiyan e. Wek zilamekî şipiya bê û ronahiya herî kêm ya ku di tiliya beranî de ya ku tilîka beranî, tiliya beranî he ev a, tiliya gizrê. Yanî a rehnîka hema rehnîkeke wilo piçûk pêşavî ye. Carekê pê dikeve û carekê vedimirê wilo rehnî ne zaf. Her însan qasî xêrê xwe wê rehniya wa roja qiyametê ser pira siratê û qasî Zêde be. Mesela nû. Pirsana nû. Pirs nîn hevalekî gelekî mesajeke mezin ez kiribû wesfê te dabû. Xuda jê razî be na em ne layiqê wesf in. Elhemdulîllahî yanî hemd ji Xudê re ne wesf ê Xudê ne pesn pesnê Xuda ya. Em ser her mêjê de em bê Elhemdulîllah. Hemd û pesn her ji Allah re ne. Ne ji ti kesî dî re ne. Hemd, pesn heqê Xwedê ne. Pesn ne layiqê min e, ne layiqê wî ne, ne layiqê wî ne, ne layiqê ti kesî ne. Loma em her tim in bi Elhemdulîllahî. Hemd û pesn her ji Xweda re ne. Ne ji ti kesî dî re ye. Yanî çi Heger qenciyek, başiyek hebe ew ji teref Xwedê be, ne bi me ye, ne bi zanebûna me ya, ne bi jêhatîbûna me ya. Fedla Xwedê ya, qenciya Xwedê ya, fedl û kerema Xwedê ya daye. Ti ilm û zanebûn û başiya kesî nîne her bi Xweda ye. Lomanê em vê pes in, her ji Xweda re ne, ne ji ti kesî dî re ye. Û kêmayî û xeletî bin ê me ne, kêmayî û xeletî bin ê me ne. Û qencî bin ew ji ê Xuda ne ji teref Xwedê ve ne Xwedê Teala îkram û qencî bi ebdê xwe re dike. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Belê.